Qişla Akrê berî serheldanê hêmayê stem û zordariyê bû. Bedirxan Hesen di vê qişlê ve hatiye eşkencedan. Lê demê spêdehiya roja 12 Adara sala 1991ê digel hevalên xwe hêriş kiriye ser qişlê, kesên tê de desteser kirin, paşî şîna tolvekirinê ew azad kirin. Bi wî her ku ji yekê di qişlê ve bîr hat neke. Çi demê zîndan û eşkecedanê, çi jî demê serheldanê. Em hatine ber derê qişlê, a pênc kes êrê de bûn. Em dîtîn got bero çûn me nekene ve siwîşê berxezê kerên xwe. Rojayê me çû nekiriye bi xwedî. Siwîş dana me me got zuher. Hatine xwarê çûnin. Ê ev em êra. Yani xol. Ev sicin bû. Ev îno vat merkezê de nême ko rahî çi paşî de. Erê wallah. Ê kîl xwedê şexsê xwedê wekîl ez. Xwedê 14 dar bes min dan pişta min. Di mawê sê demjimêran de serheldan gehişte hemî kujiyên qeza Akrê. Demjimêr 11 spêdê dengê Kurdistana Iraqê nûçeyê serheldana Akrê belav kir. Vêre dengê Kurdistana Iraqê ye. Evro 12 heyva sê Akrê rizgar bû. Akrê kirasê bikîniyê berkire ber xwe bo derwaza serhildana Behdîna. Bajarê min, bajarê min nizanim çi bêjim. Ne nivîserim ne hozanvan im ku pexşana bi te re bêjim. Sabah Beytullah temenek ji bêjeriya radyoyê derbas kiriye. Lê nûçeyê serhildana Akrê bi wî ciyawaz bû. Ji xweşiya nedizanî çawa peyvan darêjît. Xeberê rizgarkirina devera Akrê hat. Bêşek hevalê min dizanî ke ez xelkê bajarê Akrê me û ez li vî bajarê peyda bûyim û ez li vî bajarê perwerde bûyim. Ew serferazî da min ku ez evî xeberê pêşkêş bikim. Heyecanê ji bo mirovê çêd bû. Çûme di stûdyo de min daxwaz lê kir ke mîkrofonê bidene min ke devera Akrê bi timamî hate rizgarkirin û bangê azadiye rahêlan. Derbasbûna pêla serheldanê bo devera Behdînan ji Akrê dest pê kir. Piştî serheldanê, Serêkelê û Kelekevnê bûyne çevengên agirê Newrozê. Pêla serheldanê piştî bajêrê Hewlêrê gehişte bajêrê Akrê. Li wêrê serheldanê dest pê kir û bû derwaza serheldana devera Behdînan. Lewma hin caran bi derwaza serheldana Behdînan, hin caran jî bi bûka Behdînan dihête naskirin. Eyûb Nisrî Rûdaw. Ak.